46 sala li bîr xelkê min. Radyoya Dengê Gel, dengê berxwedanê ye. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye. Guhdarên hêja em bi bernameyeke din a Dengê Berxwedanê bi we re ne. Ev bernameya me ya îro bernameyeke taybet e girêdayî pêngava dîrokî, duwazdemîn kongreya pkk hate lidarxistin. Encamên dîrokî jê derketin in. Pkk bi erkekî dîrokî radibe, pkk ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd bi rengekî aştiyane avakirina civaka demokratîk pêngavên dîrokî avêt. Tekoşîna azadiyê, şerê ji bo azadiyê ne di warê çekdarî de, di warê îdeolojîk, di warê felsefî û di warê ramanê de berdewam dike. Her çiqas di biryar û nîqaşên kongreyê de ku çekdayîn jî hebe, lê tekoşîna azadiyê esas ya ku Tevgera Azadiya Gelê Kurd, rihê ku pkk afirandiye, rihê azadiyê ye, çi di ramanê de, çi di felsefê de, çi di îdeolojiyê de, çi di tekoşînê de û heta di warê tekoşîna azadiya jinê û avakirina civakeke demokratîk. Pkk di duwazdemîn kongreya xwe de pêngavên dîrokî afirand ku di rewabûna xwe di tevayî cîhanê de êdî bû rojeveke sereke. Her çiqas niha rayedarên dewleta Tirk gavên têxwestin navên jî û polîtîkayên xwe yê ji demê re hiştin jî didomînî jî lê pkk dikarîbû him li ser raya giştî jî him li ser cîhanê jî xwedî bandoreke girîng e. Ev rojeva me yê sereke ji bo vê em rojevê jî şîrove bikin di stûdyo de yî jî hevalê me rojnamevan Ramazan Olçan ku yek ji rojnamevanên ku bi taybetî vê rojevê dişopîne Hem bi bername hem jî bi nirxandinên xwe. Dîsa di rêya telefonê jî siyasetmedar û nivîskar Ehmed Aktaş wê bi me re be û di rojevê me yê bernameyê yê din jî henin rojevên weke çalakiyên ji bo azadiya û her wiha rakirina biryara bidarvekirinê ya ser siyasetmedar jina tekoşer Pexşan Ezîzî heye û her wiha rewşa girtiyê nexweş Rewşa girtiyê ku ji berî demekê hat berdan dîsa hate girtin Abdulkadir Öztürk jî heye. Nameya ku ji zindanê birayê yek ji pêşengên PKK Elî Heyder Qaytan, Heyatî Qaytan jî heye ku nameyeke pir girîng e û herî dawî jî ji girtîgeha Hamburgê Kenan Ayaz jî nameyekê şandiye ji bo me û ji bo hemû Hevalên xwe yên li wargehên azad mînê bi taybetî Zerya şandiye. Bernameya Dengê Berxwedanê dest pê dike. Hûn gelê Kurd heta niha hatûn jibîrkirin. Sebeb dîsa ne dijmin tenê û em bi xwe bûn. Tu mafê xwe nedî destê xwe, bi şerê xwe xwe nedî ser welatê xwe, Ne mumkin e dunya te nas bike. Bi şer te nas dike û na di alemê de gelê Kurd deng dide. Ji bo welatekî, ji bo azadiyakê gelekî şer dike. Dijmin di pir aliyan de xwest aleme nas neke. Hezar derew, fitne û fesadî kir me dunya nas neke ama niha Dinyaya me nas bike. Dinyaya me rawe. Dijminê tenê bi me ye. Dijmin ji vê jî pir ditirse. Ev axaftina Rêber Apo ku nîşan dide pêngava dîrokî hatiye avêtin, ew ê tevayî dinyayê rewabûneke mezin bi dest bixe, di heman demê de dijminê qirker ku heta niha siyaseta xwe li ser qirkirina gelan ava kiriye, wê bi tenê bimîne. Ev îfada ku. Destpêkê axaftina Rêber Apo bû. Li stûdyo hevalê me rojnamevan Ramazan Ulçan amade ye. Hevalê Ramazan tu bi xêr hatiye. E, berî ku em werin cem te em destûra te bixwazin li vir dosyayeke me heye. Nameya ku Heyatî Qaytan ji ber girîngiya wê di derbarê bîranîna Qizilçayirê û di derbarê birayê xwe yek ji pêşengên pkk Elî Heyder Qaytan, hevalê Fuad ku ji beriya sê salan şehîd bûyî, hestên xwe nerînên xwe anîn ziman, ji ber girîngiya wê em ê di destpêkê vê dosyê pêşkêş bikin. Li ser şehadeta ji kadroyên pêşeng ên pkk Alî Haydar Kaytan û Riza Altun gelek peyam tên dayîn. Birayê Alî Haydar Kaytan Hayatî Kaytan ku li zindana Boliyê tê ragirtin peyamek şand. Peyama Hayatî Kaytan wiha ye, Ji zarokatiya xwe heta niha tevahiya hevalên avakar weke îlahên dilê xwe dibînim. Di tevahiya jiyana xwe de min hewl da dilsoziya bi wan îlahan re bidomînim. Bi wan re bimeşim û bibim hevalên wan. Ez dizanim ev yek gelek zehmet e lê çiqas zehmet dibe bila bibe li hemberî dilsoziya van hevalan ji bo bîranînên wan re bibim bersiv ez niha baştir dizanim bê çawa bijîm. Di çanda elewîtiyê de di kirmanckî de qala guhertina dinyayê tê kirin. Ji bo min jî wan dinya guherandin. Lê bi me re ne. Di her şehadetê de her stêrkbûn ji bûyîna heman xwînê ya biyolojîk ji bo me gelek girîng nîne. Dema ez hêdî hêdî ji zaroktiyê derdiketim, rewîtiya lêgerînê ya birayê me yê mezin hevalê Fuat dest pê kiribû. Bê ku me derfet nedîtibê zêde bi hev re bijîn. Lê ji zaroktiya xwe heta niha min têkoşîn her tim bi wan re jiya. Ez ê heta nefesa xwe ya dawî jî bi wan re bijîm. Ji hevalê Fuat zêdetir ez bi hevalê Riza re jiyam. Em bi hev re têkoşiyan. Bû yek ji mamosteyên min ê herî mezin ê jiyanê. Di 22 salên xwe yên zindanê de min her tim ew bi bîr anîn. Min hewl da layiqî bîranînên wan bim. Em niha dest bi rêyeke nû dikin. Ez dizanim ku ev rê dê herî zêde jî me ji aliyê gerdûnî ve bi hêz bike û dizanim ku tevgera Apoyî dê roleke ku şoreşa cotmehê jî derbas dike li xwe bigire. Weke şagirtên Rêber Apo em ê laneta rêhevaltiya kêm li ser xwe biavêjin û layiqê hemû şehîdên xwe bin. Layiqê hemû canên xwe yên me ji dest dane bin. Em ê bîranîn û xeyalên wan veguherînin rastiyê. Di serî de serê Rêber Apo, rêhevalên wî û malbata me û gelê me sax be. Em ê heta dawiyê bi we re bin. Em ê bi we re bijîn, vê rewîtiya bi rûmet bi hev re bi azadiyê tacîdar bikin. Bi vî awayî em layiqê Şehîd Fuat û Şehîd Rêheval Riza bibin. Ez hemû gelê me vedixwînim ku bibin yek ji neferên vê rewîtiya pîroz. Ya pkk li ser rehê van her du pêşengan, pêşeng û damezrînenên pkk ava bûye. Ev kongre di qonaxeke dîrokî pêk hat. Piştî banga dîrokî ya Rêber Apo ya ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd rengekî aştiyane û civaka avakirina civaka demokratîk rê li ber guhertineke pir mezin vekir. Li ser daxwaz û bingeha Nirxandinên Rêber Apo ku ji gelek deveran ji gelek cihan jî hatin berhevkirin weke polîtîk raporekî pêşkêşî kongreyê jî hatibû kirin. Her wiha hewldanên Rêber Apo ya ji bo çareseriyê bi bi dehê salan ev jî encameke wisa derket. Hevalê Remezan em careke din dibêjin tu bi xêr hatiye bernameya me ya îro ya taybet. Em dixwazin ji te xwendinekî ji vê kongreyê re bigirin. Ev kongre di qonaxekek çawa pêk hat? Navaroka nîqaşê wan de çi guhertin dikare biafirîne? Tu vê çawa dibînî? Belê bi rastî jî hevalê Mistefa kongreyeke dîrokî bû. Ev ya em wisa ji xwe ber nabêjin. Ji ber ku hema ji dema yekê Adara îsalê ku Tevgera Azadiya Kurd, pkk, Li ser banga 27 Sibatê a Aştî û Civaka Demokratîk a Rêber Apo ku birgeha heyetê ve parve kiribû, tedî ji yekê Adarê vir ve di pozîsyona agirbestê û xweparastina rewa de bû Gerîlayên Azadiya Kurdistanê. Hema ji wê mawê heta Nîsanê û heta dema ku ev kongre pêk hatî bi kêmanî 25,000 car hem ji bejayî hem jî ji hewayî. Çi bi çekên konvansiyonel, çekên qedexe, çekên kîmyewî, bombardûmaneke dijwar li ser qadên Parastina Medyayê, Herêmên Parastina Medyayê hebû. Di şert û mercên bi vî awayî de çûyîna kongreyeke bi vî awayî û bi gelheyekî wisa mezin delegasyoneke ku hejmara wan tevî ragihandina ku ew şopandî em wisa texmîn dikin di navbera 250 300 kesî de li hev kom bibû, delegasyon bi serê xwe 232 bû. Belê. Îcar li du qadên cuda bi awayekî hemwextî Pêkanîna kongreyekê bi vî awayî nîşan dide ku pkk li ser hemd û hişê xwe, pkk bi hêza xwe ya cewherî, pkk bi fikr û ramanên Apoyî dikare di nava awqas êrîşên dijwar de jî kongreyekê bi vî awayî pêk bîne. Ev bi serê xwe mirov li serê çiqas tehlîla bike jî ew ê kêm bimîne ji bo vegotina hêz û qudreta Tevgera Azadiya Kurd, pkk, ku bi elma Apoyî dimeşe û heta îro jî hatiye, ji Kongreya Yekê 27 Mijdara 1978 heta Kongreya Duwazdehan di navbera pênc û heftê Gulana îsalê de ku pêk hat 47 sal derbas bûn, pkk bûye xwedî mîraseke ew çend mezin, bûye xwedan hêzeke ewqas mezin ku ji wan qadan hem fermandarên ku şerê li dijî artêşa Tirk a dagirker bi rê ve dibirin, hem em bêjin Rêveberiya Tevgera Azadiyê bi hemû hevparên xwe ve, hem Serokatiya Giştî ya KCK'ê, hem Hevserokatiya Konseya Rêveber a KCK'ê û dîsa Koordînasyona KJK'ê, rêveberên PKK'ê, Komîteya Navendî, Komîteya Rêveber, giş li wê derê tevî fermandarên HPG û YJA Starê lidarxistina kongreyeke bi vî awayî vaqayeke muezam û li cihekî wekî Rojhilata Navîn jî bûyerekê pir mezin û pir girîng e. Lazim e mirov rast fêm bike, baş tehlîl bike û mirov wate bide. Bi rastî jî wekî ku min gotî, Belê. ew wêneyên ku ew dîmenên ku ji kongreyê hatin gihîştin ber destê me, bi riya ragihandina azad ku bi cîhanê re hatin parvekirin, her kareyek, her kêliyeke wê kongreyê di nava xwe de dîrokeke 53 salî a rêwîtiya Apoyî nîşan dida ku her hevalê ku di wê kongreyê de dest bi axaftina xwe kir û axaftina xwe bi dawî kir, dîsa tescîl kir ku ev tevgereke Apoyî ye, bi Rêber Apo ve dilsoz e, bi nirxên xwe re, bi şehîdên xwe re, bi gelê xwe re dilsoz e. Baş e Remezan berî ku em navaroka kongrê xalên sereke di encamnameyê de ku eşkere bûn biryarên hatine standin nîqaş bikin. Di ragihandinên girêdayî dewleta Tirk bi kurtî ez vê bibêjim li hêvî bûn û heta dixwestin vê jî di ragihandinê de belav bikin. Wê PKK di nav xwe de ne yek rêzî bê, ne yek beş be, wê bersiveke dîrokî nede banga Rêber Apo. Di vê kongreyê di rastiyeke çawa di vî warî de derket? Gelo nebû bersiveke pir mezin li hember vê ragihandina alîgir ya dewleta qirker? Helbet bersiveke pir xurt dayê û ne tenê da dewleta Tirk a ku hê jî siyaseta xwe ya qirkirinê li hemberî Kurdan berdewam dike, di şexsê Kurdan de hemû civakên li Tirkiyê di dorpêçeke mezin û bêrehm a qirkirinê de ne, bi çand, bi ziman, bi nasname, ji bilî Tirkîtiyê hê jî li ser erd û topraxa Komara Tirkiyê mafê jiyanê ji tu gel, tu bawerî, tu pêkhateyan re hê jî tune ye. Tabiyatîlen ew û heta bi awayekî din em Kurd bi xwe jî ji ber dijwariya êrîşên ku dihatin kirin, me ji xwe re digot heke ku kongreyekî li hev bicive jî belkî wisa bi komeke biçûk li hev bicive, bigihîje biryardariyekî û piştre ev biryardarî li ser hevparên Tevgera Azadiyê giş were belavkirin, parvekirin û bi vî awayî encam bide. Lê me dîte ku pkk bîlakîs hem me şaşwaz kir û hem jî em bêjin dewleta Tirk, ragihandina Tirk, heta Rojhilata Navîn û cîhanê giş şaşwaz kir, dîmenekî pir xurt da, biryardariya xwe dîsa tescîl kir û hêza xwe tescîl kir. Ev ya li aliyekî. Li aliyê din Belê. Di ragihandina Tirkiyeyê de wisa xuya dike ku hikûmeta AKP'ê ji ber ku ragihandina serdest a Tirkiyê di kontrola xwe de digire, ji ber wê yekê ne wêne ne jî dîmeneke ji wê kongreya dîrokî parve nekirin. Çima? Ji ber ku çîrokek çêkiribûn û di wê çîrokê de jî pkk qels nîşan didan, pkk li ber tunebûnê nîşan didan, pkk êdî wekî em bêjin rêxistinekî ku 10 sal berê qediyayî belkî nîşan didan, ama bi vê wênê derket holê ku pkk bi hemû ezameta xwe, bi hemû biryardariya xwe li naverastê weke taveke, weke rojeke dibiriqe û tam tam jî weke tevgereke Apoyî biryarên ku digire jî bi yekdengî digire her çiqas li du qadên cuda be jî. Viya çima ez dibêjim? Ji ber ku piştî civîna bendava Çûbûkê 73an û civîna 75an a li Dîkmenê ku Rêber Apo bi hevalên xwe bi kadroyên em bêjin destpêkên vê tevgera Apoyî re digire, ji wan re dibêje hevalno, Ji îro pê de lazim e ku em berê têkoşîna xwe bidin Kurdistanê û em têkoşînê dest bi hereketekî bikin, win amade ne. Heval li wê demê jî bi awayekî bê dûdilî, bê erêna dibêjin ku erê ciyê şoreşê divê ku Kurdistan be û em ê biçin li wê qadê dest bi şoreşgeriya gelê Kurd bikin, dest bi şoreşgeriya rizgarkirina Kurdistanê ji mêtîngehbûnê em ê bikin. Bê dîwdilî li Dîlokê, li Rihayê, li Mereşê, Gurgumê, heta bi Agiriyê tevgera Apoyî belav dibe, dest bi civînên gel dike, dest bi serwextkirina gel dike, pir zor û zehmetiyan dikişîne, lê li ser gotina Rêber Apo, Vê têkoşînê hingê dide destpêkirin. Mav nabe riyekî cuda di navbera Rêber Apo û sosyalîstên klasîk. Helbet, helbet. Ku şovenîzmê esas didan pêş. Niha sosyalîzma real ku em dizanin bêka bi bi rûxan em her çiqas bibêjin ku bi rûxandina dîwarê Berlînê ji ortê rabû lê hêj di salên heştêyî de ketibû krîz û qeyraneke pir mezin. Em bêjin ku ew deklerasyona Gorbaçov bû ku ew bi xwe di esasê xwe de gotin li cî be terqîna reya sosyalîzmê bû. Derî li pergala serdest a cîhanê li modernîteya kapîtalîst vedikir. Bi wî awayê di esasê xwe de deklere dihate kirin ku sosyalîzma reel êdî dewra xwe qedandiye. Ê bifikre pkk hingê ji vê yekê qebûl nekir. Xwe weke tevgereke sosyalîst bi nav kir û îro roj jî dibêje çi? Em ê bi sosyalîzma civaka demokratîk, bi sosyalîzmê jî derketineke nû, vekirineke nû em ê bidin kirin. Ev Ji bo cîhanê jî bangawaziyeke nû ye û îro roj ew fikir, ew ilma Apoyî ji Rojhilata Navîn heta bi Amerîkaya Latîn heta bi Asyaya dûr bandorê li gelek tevgerên ciwanan, tevgerên jinan, bandorê li feylesofan, bandorê li akademîsyenan, bandorê li ramyaran, bandorê li tevgeran dike. Tê nîqaşkirin, tê nirxandin û weke qibleyeke tê dîtin. Ango şoreşa Apoyî, tevgera Apoyî êdî bi şoreşa Kurdistanê ji sosyalîzmê re jî deriyeke nû vedike. Bi biryarên ku di kongrê de hatine girtin jî ji bo tanzîmkirina civaka demokratîk tedî bi vê şiyarê kongre pêk hate, Sosyalîzma netewedewlet bi xwe re têkçûnê tîne, Sosyalîzma civaka demokratîk bi xwe re zaferê tîne û ev ne destûreke wisa ji xwe ber hatiye niqandin jî îro hemû kes mesela do balkêş bû tam lê rast hate bi wî awayî em wî jî bi bîr tînin Jose Mujica ku serokkomarê berê ê Uruguayê bû tedî wefat kir. Wî bi xwe jî Bi jiyana xwe ya mitewazî û sade, gelek caran sosyalîzma reel a li cîhanê, tevgerên sosyalîst rexne dikir, rexneyên tund li wan dikir. Digote ku nabe ku tu sosyalîzma xwe. Sosyalîzmê bi weke bînayekî pênase dikir, digot nabe ku tu osteyên kapîtalîst bînî ser vê bînayê, muteahîtên kapîtalîst bînî ser vê bînayê û bi wan bînayê sosyalîzmê înşa bikî. Çunku ew diz in, ew talanger in, ew ê ji çîmentoyê bidizin, ew ê ji hesin bidizin, ew ê ji te re bêjin a ji te re min avahiyê lê kir têkeve ew ê ew avahî bi ser te de hilweşe. Rêber Apo viya zûtir dît, mudahale kir, bi vê kongreyê jî pêşî li vekirineke mezin a sosyalîzmê jî kir, gote ku lazim e tevgerên sosyalîst jî kumê xwe deynin ber xwe, li serê bifikirin û em bi hev re bi hev re li dijî pergala ceberrût a ku pûşkutaya eyarê mirovahiyê pergaleke nû em ava bikin ji Kurdistanê da destpêkirin. Belê ev bi rastî jî mijareke girîng e, yanî xeta îdeolojîk, xeta xwedîderketina sosyalîzma demokratîk, yanî sosyalîzma bi rihê demokrasiyê ku îfadeya azadiya gelan dike li hember hemû rengên kedxwarî û dagirkerî û serweriya dewletên kapîtalîst. Lê axaftina Şehîd Elî Rîza Altun heye ku yek ji pêşengên PKK û damezrînerên PKK ku şehîd bû li ser hevpeyvîneke ku pê re hatibû kirin behsa rasosyalîzmê dikir çepetî di vî warî de bawer bi rastî jî nirxandineke berfireh dikir. Behsa antî-amerîkancîtiyê dike ku ne nayê wataya ku ev rehekî sosyalîzmê berovajî wê Ew bi xwe îfadeya reha reha sosyalîzmê ye. Vir jî Şehîd Riza bi xwe tîne ziman xeta pkk xeta sosyalîzma rasteqîne ye ya demokratîk ya ku bi fikr û ramanekî felsefî nûjen dimeşe. Ku him azadiya gelan him azadiya jinê him azadiya hêzên kedê her wiha azadiya hêzên ekolojîk û jîngehê jî diparîze di nava xwe de hemû azadiyan dihewîne û perspektîfeke nûjen ya demê dide. Lê ev mijarekî bêguman dirêj e, berfireh jî pêwîstiya dem jî heye ku em li ser binirxîne. Em dixwazin bên li ser xalan. Xalên sereke ku tu dîtina te de xalên pir girîng in, dîrokî in, giştî xalên girîng in. Lê bi taybetî em dixwazin li ser hinek ji van biryarên hatine standin rawestin. Biryara biryara herî ku mirov li serê biaxife mesela xwe Fesixkirina pkk û nîşandana biryardarîna çekdanînê ye. Niha ev biryare bi serê xwe li cihekî weke Rojhilata Navîn biryareke dîrokî ye. Niha bi vî awayî pkk ango Tevgera Azadiyê nîşan da ku pkk ne armanc bû, pkk amûrek di oxira armancê de bû. Lazim e meriv wisa bixwîne. Ya duyemîn tê de sê şert hene. Di nava biryaran de. Niha dema ku em dibêjin sê şert yanî dewlet viya neke em ê viya nekin na wisa neyê fêhmkirin. Em nekevin wê şaşiyê. Pkk wisa nabêje. Pkk ji aliyê xwe ve dibêje. Min kongreya xwe pêk anî û ez gihîştim vê biryardariyê. Ev ya yek. Ya duyemîn behsa şert û mercên Rêber Apo tê de tê kirin ku bikaribe bi awayekî bi ra, bi awayekî bê asteng di vê pêvajoyê de weke sermuzakerevan ê aliyê Kurdan û heta ê aliyê hemû bindestan bikaribe cî bigire. Bi her kesî re bikaribe bide bistîne, fikir bide bistîne, hevpeyvînan bike, kesê ku bixwaze wan bibîne. Li aliyê din çêkirina qanûnên ji bo vê pêvajoyê ye. Belê. Rol û rista Meclîsa Tirkiyeyê heye, rol û rista partiyên siyasî heye û dîsa weke nîhayî xwe tanzîmkirina ji nav gel ber bi siyasetê ve ango wisa ji bin heta jor wisa xwe li gorî ruhê demê birêxistinkirin e. Belê. Êvana em dê naxwe bidinê dema ku biraziyê Rêber Apo Ömer Ocalan li ser navê malbatê di 23 yê Cotmeyê de dema ku çû bi Rêber Apo re jevdîtin pêk anî. Rêber Apo hingê peyameke pir kurt lê tije wate pir girîng bi riya Ömer Ocalan ragihand. Hevoka pêşî çi bû? Belê, çi bû? Tecrîd berdewam dike. Belê. Ango pergala li Îmraliyê dewam dike. Ê di vî şert û mercê de Kongre ji viya pesend dike, dibêje ew pergal ê dewam dike. Lazim e di vê pêvajoyê de ev pergal tune be endî. Pergala Îmraliyê tune be. Belê. Ya duyemîn, Rêber Apo got çi, Ez xwedan wê biryardarî û wê hêzê me ku şert û merc çêbibin, ez pêvajoya şer û pevçûnî bînim ser zemîna siyasî û hiqûqî ama ji bo vê yekê jî girîngî bi siyasayê û girîngî bi qanûnsaziyê kir. Îro roj ne wekî ku gavên em bêjin ku dewlet divê bavêje. Belê. Ne ku wekî şertekî, ev ya karaktera pêvajoyê ye û kongre viya pesend kiriye, gotiye ku ev divê pêk were. Yan ana, di qadeke weke Rojhilata Navîn de, peydakirina çek ji peydakirina nan rehettir e. Belê, ne zehmet e yanî û ji xwe hereket ji destpêka wê tê zanîn. Baş e hevalê Remezan em ê werin cem te. Xala duyemî, xala siyemîn jî ku em ê bi hev re nîqaş bikin. Biryar jî tê anî ziman em ê hinekî mesela dewleta Tirk heta niha siyaseta wê bi kurtî binirxînin ji xwe dema me jî pir teng e niha siyasetmedar û her wiha nivîskar Ehmed Aktaş li ser xeta telefonê amade ye. Birêz Ehmed Aktaş hûn bi xêr hatin weşana me dem baş. Xêrindar be dema we jî baş û xweş be. Her bijî spas dikim. Birêz Aktaş em dixwazin ji we bipirsin. Duwazdemîn kongreya dîrokî ya pkk hate lidarxistin. Xalên pir girîng, biryarên pir girîng hatin nîqaşkirin û standin. Di vî warî de hûn kongrê çawa dixwînin, girîngiya wê, bandora wê? Fermo. Yani Kurdayî me kare yani çerçeva gelek dûdirêj dîrokek 47 sal e. Heta me kare hê jî bêje va dîrokek em dên dîrokî ama ne 47 sal tenê jî. PKK bi xwe jî Rêber Apo bi xwe jî dibêjin em li dîroka gelê Kurd a berxwedêr a serî dananê ku bi 10,000 sala ye. Bi hezar sal e û bi dehezar sal e dewam kir heta roja îro hatiye. Eger miletekî ne wisa berxwedî re wisa têk diçû. Em li wê xwedî derdikevin û em li van hezar salan de li dijî kurdkujiyê, li dijî helwestên ya jî siyasetên qirkirinê ê mirov li dijî mirovayê jî em me biryara berxwedanê didin. Ê vî pênc 47 sal 47 salê PKK'ê de Li ser vê esasî meşiya. Ê divê herî dawî çi bû di rewşa Kurdan divê dibînin di bi navê Xwedê giravî di Cumhuriyetê em dibînin ku înkara Kurda Kurd divê me kuştin me xist bin erdê Kurd nema û hemê mayî jî hemê Tirk in û me jî çavê xwe vekir ji xwe me bi Tirkîtiyê vekir em Tirk in em baş in em nizam çi bi derew em sextekarî em Miletê me, zarê me, genc, ciwan, xort, qîz her kes li ser wê re û yek tê ja a herî xeter ja tehlîke çi bi dizane oto otoasîmîlasyon em dibêjin. Belê ew oto rast e. Belê. Kerem ke. Me hinekî kar zêdetir bike. Îja oto qirkirin jî qirkirina gelî a nijadî a milet yanî ew jî hat qebûl kirin. Yani miletî de çi em nema kar bi Xwedê me xelas kir spart Xwedê. Yani tiştek nema dî aman ha piştî xwe Xwedê dewletê ji xwe gerek dewlet bê qebûl kirin. Yani tu razî be ji bi dîroka xwe bi qerara a mirina xwe mirî mirî yani miletekî mirî. Ê vaja çi peyeke Li ser vî esasî di vê demê de rabû. Tê vatê. Belê. Ji tunebûnê hebûn ava kir. Yanî va gelekî giring e. Û îca mesela em karin bêjin îca ew biryara ku vê dewletê dabû, ew siyaseta ku dewletê ser vî gelî dimeşand ser gelê din jî, gelê neteweyên din ê ku Kurdistanê, Tirkiye, Rûm, Ermen, Suryanî, Çerkez û welhas Pontus û hemiya û bawerî jî ê Alewiya, ê Êzîdiya, ê Xiristiyaniya yan li dijî baweriya jî heme. Bi rabûna PKK'ê li dijî vana heme. Li dijî van înkarkirin, kuştin û yan li dijî mirinê zindîbûn ava kirin. Kar wisa bêje li dijî qirkirina ya jî otoqirkirina Gelan bi taybetî ji a Kurdan milet rakir ser piya. Milet heşyar kir, milet zana kir, kir xwedî îrade yên peyeke armanca wê bingehîn vî mirî rake, bi nav bike û vî navî zana bike. Yani em dibên hişmendî yanî bike zana bike. Bêje erê wela li xwe wek ji xewê rabino, a ez Kurd im. Ê temam û îca ji bo wê jî bixebite û xwe bi rêxistin bike. Bivî îrade, curhet. Yanî ew cesaretê hatî şikestandin, ew wêrekiya ku hebû kirî newêrekî, tirs, ew curhet, ew cesaret hemû kirî tirs, we pkk ji nuh di gel ra kir, kir zana kir, kir xwedî îrade, bi rêxistin kir. Îja ji ber wî avayî Rêber Apo dibêje me êdî wezîfa xwe pêk anî, wek pkk ev armanca ku me dabû pêşiya vê, ev amûrê ku me ava kir, ev rêberiya. Elbette rêberî xelas nebûye. Ema ev amûr, ev rêxistin bi navê pkk bi wacibê xwe, bi karê xwe rabû. Ja lazim e ev kar jî dewam bike. Ev îrada 47 sala ev miletê ku rakir ser piya, îdî tu bê tu nikar bisekinî jî esas. Ya Rêber Apo jî carna behsa vê dike. Divê ez jî bixwazim nema kar vî miletî bisekinî. Ji ber milet zana bû û heqîqet jî wa ye ev 27 sal di zîndanê de ye. Ma têkilî û gel nehat xurtkirin belê lê ema ew zanebûna ku dabû gel, ew curhet, ew ruh dabû gel nemir, roj bi roj zêdetir bû. Yanî rêberê xwe şo got rêberê min û ez em eynî. Yanî Birêz Aktaş yanî pkk wek hereket, wek tevger ji nav zêdetir Hereketeke felsefî, îdeolojîk, hereketeke azadiya civakî ye, hereketeke azadiya jinê ye. Di fikr û ramanê xwe de ma bi vî rengî di nav civakê de xwe neda rûnişkandin. Ji xwe a herî muhîm de caran em dibêjin di nava şoreşê şoreş ava kir. Yanî bi tenê gelê Kurd em hema wisa bi seranser dibêjin gelê Kurd. Ma nav gelê Kurd ciwan heye, jin heye û mesela şoreşa jinê esas nava Kurda tenê jî. A hemû miletan. Berê tevayî cîhanê hembêz dike. Ciya tabî ciha cîhan devê wê jev çûye. Em bala xwe bidin 69 akademîsyon û fîlozofê cîhanê vê welayî fîlozofê vê sersalê Rêber Apo ye. Em jî wek wî rêberê xwe fîlozofê xwe nas dikin. Yanî va gelek tişkî vê balkêş e. Çima sebebê wê heye. Ê Rêber Apo rola jinê di civakê de ku hatibû kuştin, ku a di hê di bi me re bi avakirina dewletê re cara tê vê dijî dewletê nizam çi. Belê. Na dewlet berê berê jin ew rêberiya jinê a civakê dikuşt. Ê Rêber Apo va keşif kir. Heta berî Apo kesî ev rêberiya, ev rola jinê, ev karê jinê ku di civakê de pêşengtiya wê kesî nedîtibû. Di vî warî de vî warî de belê di vî warî de rexne Lenin jî dike di warê azadiya jinê de azadiya civakî de got kêm maye yanî reel sosyalizmê piştî Lenin. Baş e mamoste mamoste em ê werin cem te biborin ser xetê mîn eger derfeta we hebe em ê werin cem we em ê xala dewleta Tirk û helwesta wê li hember vê pêngavê binirxînin niha hevalê me rojnamevan Ramazan Ulçen amade ye em ê pê re bi dawî bikin em ê dîsa werin cem we. Eger ku derfeta we hebe bimînin. Gelek spas. Hevalê Ramazan em werin cem te di ragihandina dewleta Tirk û him alî helwesta dewleta Tirk, helwesta ragihandina wê bi kurtî ji ber ku dema te jî kêm e em dixwazin ji te bigirin, nirxandinê te bigirin fermo. Belê bi destûra te silavekî bidim mamosta Ahmet Aktaş nirxandinên hêja bûn. Belê hevalê Mustafa niha ragihandina Tirk zimanê xwe neguhertiye. Belê. Rayedarên hikûmeta Tirk zimanê xwe weke em bêjin beriya kongreyê nebe jî dîsa jî wî zimanê jehrî bi kar tînin. Peyayên hikûmetê dîsa wekî bürokrat, bürokratekî emirber daxuyanî û demeçan didin. Herî dawî ku Wezîrê Dadê Yilmaz Tunç têkildarî mafê hêviyê axivî, gote ku di qanûnên me de tiştekî bi vî awayî tune. Berdevka Dem Partî Ayşegül Doğan bersiv daye gote nabe yanî tev ji vî zimanê xwe yê jehrî berdin. Di li tu dera cîhanê tune çi di dema ku em bêjin rejîma apartheidê a Başûrê Afrîkayê ku bi ANSê re rûnişt, bi Nelson Mandela re rûnişt tiştekî wisa çênebû. Li Kolombiyayê çênebû, bi gerîlayên FARC'ê re dema rûniştin. Li Îrlandayê û Brîtanyayê tiştek wisa çênebû. Li El Salvadorê tiştek wisa çênebû. Li Endonezyayê çênebû. Mîratê ma serê Kurda tenê tiştê wisa çênabe. Belê. Zimanê xwe tenê na, ziman gavek e, divê ku pêşiya were guhertin, ev zimanê jehrî were terkirin, em hê nabînin û gavên polîtîk lazim e werin avêtin ku em îro dizanin behsa pakêta darazê a dehan tê kirin û li gorî ruhê demê lazim e ku di esas xwe ew paket were amadekirin. Bi deh hezaran girtiyên Kurd hene. Qet nebe li gorî ew kê daxuyaniyên Komela Mafê Mirovan 1500 girtiyên nexweş hene. Girtiyên ku ji ber fikr û ramanên xwe girtî hene. Qedexeya li ser siyasetê heye, qeyyûmtî heye, qedexeya li ser ziman heye. Vana hemû. Bi riya qanûnan lazim e were guhertin. Îca. Yanî ev Remezan niha di vê ajansê di vê hefteyê de bi rastî nûçeyeke însan yanî dide fikirandin. Însana girtî bi dehsala girtî çavî nabîne. Belê. Înfaza wî jî qediyayî nehatî hat berdan dîsa hate girtin û niha di hucreyê yek kesî de tê girtin. Ev ji aliyê însanî jî nayê qebûlkirin, ber de siyasî û civakî. Dewletekî bi vî rengî çawa nêzîk dibe? Îca rast e. Yanî ji ber vê yekê em dîsa dubare bikin, dijminatiya ku di kod û şîfreyên dewleta Tirk a ku xwe li serê ava kiriye, guhertineke berbiçav ku xwe dide hîskirin, hêj tune ye. Ama ev nayê wê wateyê ku ji îro heta sibê ya jî di vê pêvajoyê de ew ê neguhere. Ji xwe eger di nava vê pêvajoyê de dewlet jî bi sazûmaniya xwe ji siyaseta demokratîk re derî veneke, maf û azadiyan ku heta îro di bin zebt û rebtê de bû, eger pêşî li wan veneke, ev dewlet jî li ortê namîne. Ji xwe ma ne ji vê tirsê bû ku bi xwe çûn ber Nigê Rêber Apo. Dîtin vê vê yekê dîtin ew ê ew dewlet li ser stûneke ji xwe înkar û îmhayê ava bibû ama ew stûn indî diheje. Rojhilata Navîn cîhan diguhere. Ê ku li ber vî guherînê hêza te çiqas mezin be jî eger tu xwe bi civakên xwe tedî Bahçelî got çi em ê eniya hundirîn tehkîm bikin. Eniya hundirîn bira kes li qusûrê mêze neke. Tiyê Kurda înkar kî û tiyê ji Kurda ra bêjî ha stûna min tê xwarê were ka tu jî pal û piştekî bidê bira nekeve. Tiştê wisa çênabe Li vir ma ne tabloyek heye niha em bêjin pkk wek kongra xwe yê duwazdemîn li dar xist yek helwesta xwe bi Rêber Apo re nîşan da li hember wê dewleta Tirk di nava xwe de ne yek helwest e. Helbet helbet yek helwestî tê de tune lê em viya jî ji bîr nekin niha. Belê. Pêvajoyên wisa guherîn û veguherînê bi sanco derbas dibin, êş derbas dibin. Belê ew rastiyek e. Jê re dem lazim e û ji xweber dewlet nake ji xwe. Li vê derê dîsa erk û berpirsyariya mezin dikeve ser civakê. Mesela îro bi riya vê bernameyê dîsa em bibêjin, îro 15 Gulanê ye, cejna zimanê kurdî ye. Li ser zimanê me kurdî, kurmancî û kirmanckî hê jî li Bakurê Kurdistanê li Tirkiyê qedexe heye. Tê înkar kirin, di girtekên meclîsê de wekî zimanê nayê naskirin tê derbas dibe, wisa dinivîsînin. Lazim e em weke civak vê bêrûmetiyê qebûl nekin. Em bibêjin ku heta niha te digote pkk ye, teror e, te bahaneyê wisa datanî pêşî. Em qebûl nakin. Wê demê jî em me qebûl nedikir, ji îro pê ve ji xwe em qet qebûl nakin. Mafê me heye ku em bi zimanê xwe wekî gel perwerde bibînin. Keskî nabêje bila zimanê fermî yê dewleta Tirk ji tirkî bira. Helbet di paşerojê de a li vê derê Belçîka nifûsa xwe 11 milyon e, sê zimanê fermî hene. Meriv bi zimanên xwe, bi zêdekirina zimanan mirov hêza xwe mezin dike. Meriv bi jêkirina zimanan qels dibe. Dewleta Tirk sed sal e, sed sal e, Binêr di Lozanê de jî hîle kirin. Di Lozanê de di xala sî û xala sî û nehan li ser ziman e. Lozana ku em jî be bi me xweş nayê çunku welatê me yê ku di Qesrê Şîrîn de bi bi du par, bi Lozanê bû çar par. Sê par sê parên din jê derxistin. Ê di Lozanê de xala sî û nehan benda çar û benda pêncan dibêje ku Her çiqas zimanê fermî ê di Komara Tirkiyê tirkî be jî, lê asteng li pêş tu zimanekî nabe ku di nav pêkhateyên Tirkiyeyê de were danîn. Belê. Xala çara ev e. Xala pênca gavekî wêdatir dibêje, dibêje di bürokrasî û mehkemeyan de nabe ku pêşî li zimanê civakekî were girtin. Di viya de nabêje xeyrî muslum û muslum. Dibêje pêkhateyên li Tirkiyê. Ê sed sale van xala jî heta bû 102 sale van xala jî binpê kirin. Lozanê jî bi cî naynin, tedî Lozana ku ewqas sewk bûye. Îca sedema wê yekê mafê me yê ziman û li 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 ser rûyê zemîn tu zimanekî ji zimanekî din bi qedr û qîmettir û bi nirxtir nîne. Ê her civak û her pêkhateyê jê re binirxe. Ji ber wê yekê Di serî de mafê ziman, mafê nasnameyê, mafê çandî, mafên siyasî, mafên gelî hemû em ê wekî gel em ê taleb bikin û em ê bi xwe bikin jî. Belê. Em ê bi dewletê jî bi vî awayî bidin kirin. Belê, rojnamevan Ramazan Olçan ji bo nirxandinê te û beşdariya te em gelek spas dikin. Ji te re serkeftinê dixwazin. Gelek spas ji bo beşdariya te. Belê, guhdarên hêja em berê xwe didin nivîskar, siyasetmedar Ehmed Aktaş. Birêz Ehmed Aktaş em bi te re ne. Em dixwazin hinekî di warê siyaseta dewleta Tirk, helwesta wê li hember vê duwazdemîn kongreya pkk gavên tê xwestin navêje. Ji bo vê jî di wî warî de hûn çi dibêjin fermo? Niha ez jî hevala Remezan jî bîr anî şo min ê jî behsa wê bikim. Em di roja cejna zimanê kurdî 15 Gulanê ya biryara kenekê bû esas sê roj 14 15 16 Gulanê lê 15 û ji nav hatî wek rojek eger bi rojekê bû navî 15 Gulanê wek cejna zimanê kurdî giring ziman Helbet ji bo çanda gelekî, ji bo jiyana gelekî miletekî yê welatekî hiştûna bingehîn e. Eger ku zimanê te tune be, wekî zimanê ker û lal, bi zimanê biyarî tu têra xwe tamê ji jiyanê nabînî. Ji xwe heta gotinek wisa heye divê eger yek bi zimanê dayika xwe bi dayika xwe xeber nede nikare baş hezkirina xwe yan ji diya xwe jî nikare xweşik hez bike. Dê jî hesab ji te. Ji ji ber wê wî bi dewleta Tirka jî wek heval jî behs kir ew ew peymana Lozanê ku ewqas pesnê wê didin divê tapoya me yê dîrokî a dewletê dûr jî dayê qebûl hatî nivîsandin lê nameşîne. Aha xuyayî ya va çi nîşanî me dide. Belê. Ji bo qebûlkirina wan ji bo pêk bîne lazim e tu hêz be. Tu ne hêz be min dewlet dinya hemî jî bêjim awa ji bo Rêber Apo jî ji bo nizanim çend ew Osman Kavalay nizanim Can Atalay ana dadgeha zagona Tirkiye a herî mezin ê a Ewropa a herî mezin biryarê di dê vana bere dîsa bernade. A tu wextê tu ne hêz bi kes te qebûl nake. Îja niha ji xwe di vira de ev biryara biryar û banga Rêber Apo gelekî giring e. Divê ez kesî ji kesî tiştî nexwazim. Ez gihiştim wê qenaetê ku gelê me êdî zana bûye. Êdî hişmendiya wî temam e, rêxistina wî jî temam e, dinya hemî jî dinya jî qebûl dike. Me gelê Kurd bi wî da berê berê me gelê Kurd bi Kurd da nas kirin. Kurda xwe qebûl kir. Ew otoqirkirin çû. Otoasîmîlasyon min rehê wê birî. Lê elbete kî ne wê weteyê Behsa wê betona ku behsa wê betona ku ku li ser Dêrsimê li gelek komkujiyên pêk hatine ew beton hatiye şikandin reh daye gelê Kurd. Wek cesedekî mirî bû. Erê. Mirî bû. Yanî şew şitla derxist. Îdî rû erdê şîn tê. Divê ku mere wê baş biparêze, baş xurt bike, rehê wê baş av bide, ê baş dikeve ser xebata mirov. Mere ji ber wê ez bê ez tu daxwazê ji dewletê ne û kes jî bila neke. Her kes bila bikî dî zana bûye. Rastî jî wa ye, heqet jî wa ye. Ma ma milet gelê me 27 sal Rêber Apo di hundir de bû. Kesî çû ji dewleta Tirk te tiştê xwest na. Bi xwe kir. A tu ji demê jî ji gerîla jî li Rojava jî ma gelê a Rojava çi bû? Yan dewleta Tirk gerek ji vê ya jî dersê derxe. Heta cîhan jî em carna vê dewleta Tirk Ne dewleta Tirk tenê jî. Esas aqilê jor heye. Ê ku pêvajoya ewil jî ê duda jî meşand ew bi xwe ne. Divê ku mere vê nuqteyê jî bîr nekin. Ji ji ber wê ez ez bawer dikim, ez bawer dikim ê jor ders derxistî vê carê çawa vê carê ders ji ji a ewil jî derxistine. A ewil erê çawa înkar kir li erdê jî da lê na meşiya. Şoreşek hat derxistin li Rojava. Eger ew pêvajoya Rêber Apo dernexista ewil li Rojava mimkun bû heta îhtimal tune bû ku şoreş pêk bihata. Belê, bêguman. Ve nefesek da gerîla û şoreş li dar xist. Îca ez niha îca îdia dikim. Belê, kerem. Zaten encamê de hema hema bi banga Rêber Apo Yekîtiya Netewî li Qamişlo bingeha wê hat danîn. Û bingeha netewiya giştî jî hat dayîn. Niha kongrekî neteweyî giştî jî rêber Apo bang dike. Qesta min eyn pê ew e. A netewa ki erê perçe herî kûçik bû lê ji bo netewa Kurdistan a her çar perça a derveyî welat. Dendika wê bû yanî meriv dikare bêje dendika wê bû. Belê. Rast e. Erê îja ez tişkî din îdia dikim niha. Îja gotina min va kêm tê gotin. Ez dibêjim vê carê Dora Rojhilat e û di di cenga a niha tê de ya cîhanê ya siyan di vêya jî de heme ba li ser Îranê ye. Belê, heme her kesî berê xwe dayî Îranê yek tu siyaseta ê ku di di meşandin Rojhilata Navîn bi taybetî jî bi giştî niha heme berê xwe dan ji bo ku em bi em bi nav jî ku Amerîka û. Hevalbendê wê dibêjin li dijî Çînê û li dijî Rûsyayê dê kelemê li pêşiya wan Îran e. Niha ew Îran xistine hedefa xwe. Ji ber wî ew Îsraîl xurt dike, ji ber wî ew hevpeymanên Brahîmî bi Ereba û Îsraîlê digihîn hev, heta Tirka jî mecbûr dike. Û Tirk jî mecbûr mane. Îcar ji ber wî ew ez dibêjim niha çawa em dibêjin za em hewce ne filan dewlet filan na. Erê her kes hewceyî hev dûye. Di vê pêvajoyê de her kes xwe timî siyaset. Ji xwe Rêber Apo jî viya destnîşan dike. Lê ji bo tu pêşkev divê tu xwe nûjen bike. Rêber Apo divê bas xwe nûjen dikin. Ji niha pê ve pkk karê xwe kiriye, lazim e xwe nûjen bike, li gor dema nû xwe hê xurtir bi rêxistin bike, bi zanebûn, bi hostayî, bi siyaseta demokratîk û ji ama ji bo vê jî aşîtî û awa bingeha hiqûqî lazim e. Dewrda tu dibê me şert û mercê me tune yî na, şert û mercê te heye û tu mecbûr jî bike. Ew qas va tiştana heme de encama dan û sendinê çêbûyîne hema ji xwe bere. Na her kes vê zane. Îcar ji ber wî ez dîsa tekrar bikim ez vê bêjim şoreşa duda jî a pêvajoya duda de li rojhilatê çêdibe bi vî awayî. Rojava, Başûr, Rojhilat şoreşê wê tewav bibe, dimîne Bakur rê û bingehê jî, zemîn jî ji bo Bakur jî xweş dibe ji xwe tirsa Tirkayê jî bêyî û wê bibe. Tirs mirs feyde nake. Belê. Ya wê werîn îmanê, wê were ser rêya rast ya jî îda wek ew tê ji bo PKK dibe ya. Dibe ya wê teslîm bibe ya wê biçin erdê sîlahe nizanim biçin erdê na. Îja em vê gotinê em ji bo wan dibê. Ya wê xwe ser rast bikin. Ew jî Îran jî. Îran jî her rojê Wek pêngavê din wek pêngavê din nabim. Şensê wan î ku xwe ji vê pêvajoyê bidin alî nemayê dewleta Tirk ev eşkere ye. Nemayê. Tu rê nemayê. Zaten Rêber Apo ji ber rê demokrasî. Ya hûn ê bikin ya hûn ê biçin. Ji ber wê divê viya jî bi vî awayî lê binerin. Her kes xwe ji bo vê armancê amade bike. Bixebite. Ema nebê wele Rêber Apo gotî wê bibe na. Rêber Apo rê nîşanî me daye, hedef dayî. Gotî bikin. Min hûn heşyar kir, hûn zana kir, bûn xwedî îrade, min tirsa we jî şikand û min min destê we jî xurt kir. De hûn jî bikin, hûn jî destê min jî xurt bikin. Belê. Esas Rêber Apo bang ji bo me kirî bêtir. Ji dewleta hûn zan ji kê bêtir bang ji bo me kirî. Belê. Ser vî esasî em bimeşin. Ez bawer dikim vê carê çawa cara ewil bi wî awayî bû, vê carê jî bingeha Kurdistana yekbûyî hega her çarparça wê xweş bê danîn û ez dibêjim ev armanc jî ne dûr e, nêzîk e. Belê. Belê birêz nivîskar siyasetmedar Ahmed Aktaş ji xwe pirsê got me dixwest jî bike we bersivand. Em gelek spas dikin ji bo beşdariya te. Nirxandinên pir girîng bû em gelek spas dikin ji bo wan nirxandinê te bimînin di xweşiyê de. Dem baş. Hûn jî bimîn di xweşiyê de serkeftinê ji we re dixwazim. Gelek spas. Belê gudarê hêja ji xwe me dixwest derbarê dosya Abdulkadir Öztürk û her wiha Pexşan Ezîzî ku her du jî girtiyên azadiyê ne, tekoşerên azadiyê ne, di derbarê wan de him jî rewşa wan û zordariya li ser wan ji xwe agahiyê wan diragihand. Tê zanîn em derbasî nameya dawî bûn ku yek ji girtiyên siyasî li girtîgeha Hamburgê dimîne bi guhdarê me Kenan Ayaz him ji bo hevalê me Medenî him jî ji bo hevala xwe Bi navê Zerya nameyeke şandî ye lê em nizanin Zerya li kîja warî dimîne, gelo li Ewropayê an li wargehên azad e, lê nameya ku hatiye çawa hatiye em ê bi hev re pêşkêş bikin. Bi vê jî em xatirê xwe dixwazin bimînin di xêr û xweşiyê de. Dem baş. Silavên germ ji hevalên hêja Medenî û Zerya re. Te bi çi gotinên xweş dest bi qarta xwe kiriye. Bi rastî jî te bi gotinên herî xweş Newroz bi awayekî herî sade û zelal diyar kiriye. Tu xwînê di damarê jiyanê de digeriyayî. Ji dema Kawayê Hesinkar heta niha Ev herkîna xwînê nesekiniye ye. Tişta ku em îro dijîn jî tam ev e. Dema te girêdana mirovan bi germahiya rojê aniye ziman. Bi rastî pir bi bandor e. Di vê serdema nû de tiştekî wiha ye. Erê qerta te kurt e, lê belê gelek wateyên kûr dihewînê. Min hîs kir ku xwîn di damarê min de diherikê û min dît ku tîrêjên rojê dîse dikevin hundirê min. Bihîstina kêfxweşî û heycana her kesî gelekî kêfa min anî. Bêguman, çavkaniya kêfxweşî û heycana her kesî ew e ku roj her kevirekî hestiyê cihên wê hîn guncaw. Ez hewl didim ku tiştên ku li dinyayê diqewimin di qotiyeke beton û hesinê de ku daîreya herî mezin a Almanyayê ji televîzyoneke ku ez zimanê wê nizanim û rojnameyeke nîvco fêm bikim. Gelek îhtîmal, rîsk û derfet hene. Her tiştê ku divê bê gotin hatiye gotin. Ji ber vê yekê ez naxwazim dubare bikim. Her tişt bi lez û bez diguherê. Lê min careke din fêm kir ku destûr ne ji şerê Kurda re, ne ji siyaseta wan re û ne jî ji aştiya wan re tê dayîn. Ji bilî van kesên ku destûrê nadin, hinek kesên din jî hene. Ew an aqil din Kurda an jî heqaretê li wan dikin. Ev rewşa nû maskeyên her kesî eşkere dike. Dibe ku destkeftiya herî girîng a vê pêvajoyê jî ev bê. Ji bo ku serê te zêde nêjê ez ê qala xwe bikim wê baştir bê. Ji xwe ev mijar berê jî tim dihata nîqaşkirin. Te rewşa min pirsî û meraq kir. Li gel her tiştî ez baş im. Te got te doz şopandiye. Dozeke siyasî bû. Me bi eşkereyî dît ku hiqûq çawa ji bo siyaseta xwe bi kar anîne û biryar hat dayîn. Di pêşerojê de wê di fakulteyên hiqûqê de wê bibe mijara têzê. Ji niha ve gelek kes dest bi xebatê li ser wê kirine. Eger te doz tenê bi riya nûçeyên tirkî şopandiye, ev tê wateyê ku te derbarê mijarê de kêm agahî girtiye. Eger te ji çavkaniyê almanî û yûnanî jî şopandiye, wê demê tê wateya ku tu bêhtir haydar bûyî. Min di vê dozê de ferq kir ku piraniya nûçeyên tirkî nûçeyê amade bûn. Tijî ezbere yên giştî ku tu eleqeya wan bi dozê re tune bû. Hebûna dozeke wiha ku ne ji rêzê ve tiştên wiha mirovan xemgîn dike. Bi kurtî ev wisa ye. Niha divê ez rewşa te bipirsim. Hêvîdar im ku tu baş î û ez hêvî dikim ku tu baş bî. Gerçê moral û hêcana te bilind xuya dike. Ez texmîn dikim ku tenduristiya te jî baş e. Te got te berê nivîsandiye, lê mixabin tiştek negihîştiye destê min. Carnan di vî warî de pirsgirêk derdikevin. Ji bo ku zûtir bigihîje destê min em niha bi vê yekê razî bibin. Di nivîsê xwe yê din de em ê gelek sohbet bikin. Piştî demeke dirêj her çendê dereng bê jî li ser rewşa we agahî girtin min kêfxweş kir û hêcan jî kir. Ez bi navê te silavê xwe yên herî germ ji her kesî re dişînim. Hêvîdar im ku ev hesret kurt bê û em hemû ji nû ve li warên ku ruh û dilê me di demekî herî kurt rehet bibe em hev bibînin. Silav û rêz Kenan Ayaz, Girtîgeha Hamburgê. Ne tarîtiya zindanan û ne derabeyên hesin yên girtîgehan dikarin qêrîna azadiyê ya girtiyên azadiyê berbend bikin. Dengê berxwedanê dengê azadiyê ye.